Ewilê bizane nîşanê yanî têgehiştin şerîetê de nîşanê xêrê ye bi însanê we. Her kesê li şerîetê Xwedê têgehişt û zanîn dest xwe êxistin, nîşanê çakî û xêrê wê bi kes we dîhar. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsekê de dibêjîtin, Men yuridillahu bihi xeyren yufeqihhu fiddîn, Her kesê xêr bi wî bibêt, her kesê Xwedê çakî bi wî bibêt, her kesê Xwedê başî bi wî bibêt, yufeqihhu fiddîn, dê we têgehiştî ketin di şerîetê Xwedê de, di dînê Xwedê de. Her kesê li dînê Xwedê halî bî û têgehişt, zanîn û zanistê dîne dest xwe êxistin, ew e bizane xêr Xwedayî bo keswa wiyay. Kesekî ji kesan e yê di Xwedê hilbijarte ku xêrê bide te wi kese. Çimku têgehiştin dîni de me got zanîn û zanist dê dest te kewin. Ew zanîn û zanistê ku emelê salih, kiryarê di baş, hemî li sewe şîn bin, hemî li sewe tên û çêdibin. Êca madam hemî kiryar etwêtin li sew zanîn û zaniste bêne derê û lê şîn bibin, li seme ye em xwe şareza bikeyn.